Gula Gulê. Nivîskar Qahir Bateyî. Xwendin Emîn Aqsu. Bengîn bi rûyekî xemgîn kete hundir. Roj baş hevalno. Got û berê xwe da hewşê. Nûrî li ber derî, Sêvdîn jî li qata jûr jê re çavronî dan. Heta wan çavronî danê Bengîn li hewşê dest bi gerê kir jî. Li hevalên xwe vegerand. Spas hevalno. Nûrî pirsa rewşa maliyan kir ka çawa bûn, çi hebû û çi tune bû. Bi xemgînî li Nûrî vegerand. Wela baş bûn heval. Silavên wan hebûn ji we re. Ji dengê Bengîn dixuya ku naxwaze biaxive. Di deng û helwesta xwe de digot min bi tenê bihêlin. Nûrî tê derxist ku pirsgirêkek heye. Ji xwe ji rûyê Bengîn xemgînî mîna çemeke şêlû diherikî. Her çiqas rûyê wî dayika kul û xeman bû jî lê vê carê kul û xem di rûyê wî de bi cih nedibûn, herikî bûn. Mîna bendava ku benda wê diteqe. Nûrî dixwest henekekê bike da ku li hemberî vê herikîna xeman dilê wî xweş bike. Lewma jê re got. Heval, em te bi coş dişînin hevdîtinê lê tu bi xeman dagirtî vedigerî. Bi Xwedê wiha biçe êdî em ê te neşînin hevdîtinê. Heçk û Bengîn hay ji van gotinan nebe, serê wî di ber de li hewşê meşa xwe domand. Dema qet guh neda gotinên Nûrî, Nûrî jî di ber xwe de got, Wer dixuye mesele kûr e. Pêdiviya wî hinekî bi tenêbûnê heye. Bila hinekî bi tenê bimîne. Piştre xwendina pirtûka xwe berdewam kir. Di navberê de nêzî 20 deqan derbas bû. Bengîn hîn di hewşê de digeriya. Li qata jûr Sêvdîn hate ber şibakê çendekê lê mêze kir. Bengîn serê xwe dabû ber xwe, dûr û kûr difikirî. Di ber re jî piyên xwe li cihên girnîz an jî yê hilû yê zemîna betûn hewadariyê didan û dixuşandin. Sêvdîn ev fihla wî dizanî. Dema ku Bengîn gelekî aciz dibûya yan jî agahiyeke nebaş girtibûya, dihat li hewadariyê digeriya, wisa piyên xwe li cihê girniz an jî yê hilû didan û dixuşandin. Sêvdîn di pirtûkên derûniyê de xwendibû ku mirovên derûniya wan hinekî xirab an jî mirovên ku li hemberî bûyerekê bêçare bimînin wekî tolstandinekê wisa piyên xwe li cihên girniz an jî hilû dixin. Lewre dema bidîta ku Bengîn jî wisa dike, dizanî ku pirsgirêkeke Bengîn heye. Sêvdîn dakete jêr. Odeya televizyon û kîlerê ku Nûrî li wir pirtûk dixwend. Nûrî jê re got, Hevalê Sêvdîn, ka hinekê bi Bengîn re eleqeder bibe. Wer dixweye ku pirsgirêkeke wî heye. Rast dibêjî heval, ji xwe he ez jî ji bo wê hatim jêr. Got û ji derî derket û çû cem Bengîn. Careke din çavronî dayê û jê re got, De hadê bibêje hevalê Bengîn. Bengîn hinekî matmayî bi rûyê xwe yê xemgîn bersiv da û got, Çi bêjim hevalê Sêvdîn? Heval bibêje ka çi qewimiye? Te çi agahiya nexweş wergirtiye? Bengîn awirên xwe ji Sêvdîn revandin. Bi dengekî ku wî bi xwe jî jê bawer nedikir got. Heval, tu tişt neqewimiye. Heval ji min veneşêre, ji min re bibêje. Tu veşêrî jî gotinên te rûyê te venaşêre. Îcar ji kerema xwe re ji hevalê xwe re bibêje ka te çi bihîstiye, ka çi çêbûye. Ma tu ji min re nebêjî dê ji kê re bibêjî? Tu yê ji van dîwarên sar re bibêjî, dê ji van hêsinan re bibêjî. Bengîn çendekê bir û anî, lê nekarî xwe ji destê Sêvdîn xilas bike. Dest pê kir û got. Min ji te re gotibû dema ku leşkerên Tugaya Komandoya Qeyseriyê gundê me şewitandibû, em hatin li vî bajarî bi cih bûn. Her tiştê me şewitandibûn. Wekî roja qiyametê bû. Zaliman ne tenê mal û milkê me, bi saxî paz û sewalên me jî şewitandibûn. Me nikarîbû em cilên xwe jî li xwe bikin. Me destê zarokên xwe girt û em ketin ser rê. Em koçber bûn û hatin li vî bajarî bi cih bûn. Hingê koçerê min şeş salî bû. Me bajar nas nedikir. Bajar ji bo me pir biyanî bû. Ji me re wekî bîreke bêbinî bû. Em ketibûn nava behrê, ha em difetisîn, ha em ê bifetisiyana. Min jî wekî gelek gundiyên din ên koçber dest bi paletî, karkerî û rêncberiyê kir. Lê ne hemalî bi dest ket, ne jî rêncberî û ne jî karkerî. Ji ber ku li her derê bi hezaran kesên wekî min li benda nanê rojê bûn. Kê kar peyda dikir, kê ne? Rojekê me kar didît, deh rojan me nedidît. Ev jî dihat vê wateyê ku em deh rojan birçî bûn, yekî têr. Paşê min got wiha nabe. Ez rabûm çûm li gundê Geverê, gundê Payîzavayê û li gundê Elbakê paletî kir. Carinan bûm şivan, carinan bûm gavan. Min her cure kar kir. Çi bi dest biketa min dikir. Li ku derê min şivantî, gavantî peyda bikira heta payîzê li wir dimam. Payîzê jî dihatim nava zarokên xwe. Gava ku min şivantî, gavatî peyda nekiribûya min li gundan paletî dikir. Min bi tirpanê giya didirû. Bi salan min debara xwe wiha dikir. Zêde pere nediket destê min. Lê muhtacî tu kesî jî nedibûm. Naxwazim tu car muhtacî nemerdan bibim. Tu car hin pere nediket destê min ku ji kirêyan xilas bibûma. Her dimam di avahiyên kirê de. Di van salan de têkiliyên min her tim bi şervanan re çêdibûn. Ji xwe gelek ji wan ew bûn ku hîn li gund min ew nas dikirin. Dema ku kurê min hinekî mezin bû, du salan min bi xwe re bire şivaniyê. Lê di dema dibistanê de min dişand dibistanê, min digot bila bixwîne. Bila ew me ji vê rewşa belengaziyê xilas bike. Hingî 14 salî bû. Di 14 15 saliya wî de du salan mehên havînê bi min re bû şivan. Dema di 16 saliya xwe de bû, wê demê diçû dibistana amadehî. Rojekê got, Bavo, min biryar daye ez ê biçim çiyê. Ez ê bibim şervanê azadiyê. Rastî ne min ne jî dayika wî me nedixwest biçe. Me gelek di ber de got lê me nekarî qanih bikin. Paşî min bi destên xwe bir li kato radestî şervanan kir. Paşî Bengîn sekinî çendekê bêdeng bû. Du axînên kûr ji nava xwe berdan li cihê mayî berdewam kir. Paşî min xatir jê xwest û ez zivirîm. Ew bû dîtina min ya dawî. Piştî çûyîna wî tişteke valahiya wî danedigirt. Wekî ku di jiyana me de tiştek kêm bibe li me hatibû. Dayika wî ev valahî bi çûyîna partiyê bi çalakiyên sivîl tijî dikir. Her cara ku çalakiyek, xebatek bikira xwe kêfxweş didît. Digot min îro koçerê xwe bi tenê nehêla. Dayika wî berê jî diçû partiyê, diçû çalakiyan. Lê piştî çûyîna koçer, çûyîn û hatina xwe ya partî û çalakiyan pir zêde kir. Helbet serdagirtinên mala me zext û zûr jî dest pê kirin. Dayika wî çend caran hate binçavkirin. Polîs her gav dihatin digotin koçer li ku ye? Me jî digot li çiyê ye. Bi qasî dinyayekê heqaret li me dikirin. Koçerê min ji zilma wan rizgar bûbû. Li çiyayên Kurdistanê bibû bazê tolhildanê. Bengîn careke din sekinî. Wekî ku tiştekî li gotinekê bigere fikirî, paşî dîsa bi keder got. Piştî du salan koçerê min li çiyayê Kato di kemîneke hêzên taybet ên dewletê de tevî şeş hevalên xwe jiyana xwe ji dest da. Wekî gelek zarokên Kurdan ên din cenazeyê wî jî nedan me. Niha jî em nedizanin ka gora wî li ku ye an jî gora wî heye yan na. Şehadeta koçerê min bandoreke mezin li ser me kir. Nexwazim li ser dayika wî. Dayika wî bi mehan bi ser xwe ve nehat. Tabî şehadeta wî em hîn bêhtir bi dozê ve dane girêdan. Nexwazim jî dayika wî. Ez zêde nediçûm partiyê, heke ez bêjim ez hema nediçûm rastir e. Ji ber ku ez havînan diçûm paletiyê diçûm şivantiyê, zivistanan jî diçûm Mêrsîn û Edenê karkeriya pirteqalan. Ne ku min nedixwest biçim, dilê min her tim li gel wan bû. Lê îmkanên min nebûn. Şertên jiyana min dest nedida. Nexwe Xwedê jî dizane ji bo min partiya me jî, saziyên me jî hemû pîroz in. Ez dizanim ew bi xêra serê şehîdan ava bûne. Berovajî min dayika koçerê min ji nava çalakiyan dernediket. Li ku derê çalakiyeke partiyê hebûya ew li wir bû. Şeş mehan piştî şehadeta koçer ev car keça min Şîlanê biryara çûyînê da. Rû bi rû ji min û dayika xwe re got ez ê çeka birayê xwe hilgirim. Ne min ne dayika wê me nekarî jê re bibêjin neçe. Tu hê jî biçûk î. Hem me dizanî gotina me bêfeyde ye hem jî Me dixwest ku çeka koçerê me li erdê nemîne. Bêguman aliyeke me jî nedixwest biçe. Hestên pir balkêş bûn. Nizanim çawa bînim ziman. Ji xwe nayên bilêvkirin ev hest. Keça me Şîlan hîn nebû 16 salî. Gelek biçûk bû. Zarok bû. Lê biryara xwe dabû. Paşî şevekê li malê xatir ji me xwest û çû. Wekî çûkeke ku li ber çavên mirov fir bide li ber me winda bû. Min gelek xwest ku ez wê bibim lê qebûl nekir. Got ez ne bi tenê me. Paşî em pê hesiyan ku wê şevê 17 kes çûne. Heşt jî keç, neh jî kur. Keça me hîn jî dijî. Piştî çûyîna wê min du caran li çiyê dît. Lê ne ew şîlana biçûk bû. Mezin bûbû, mîna karxezalekê hatibû. Dema min di nava cilên gerîla de dît, min guneh kir ez li bejna wê binêrim. Dema Bengîn ev gotinên dawî digotin, şewq û şemal ji çavên wî diçûn. Te digot hemû xemên xwe ji bîr kirine. Lê bi berdewama axaftina wî xem li rûyê wî ewirîn dîsa. Bi xeman berdewam kir axaftina xwe. Piştî çûyîna Şîranê çend meh şûnde dayika wê nexweş ket. Nexweşiya gulçikan. Heke Xwedê bir ji hemû aliyan ve dibe. Ya me jî wisa bû. Li ser hemû derdan re derdê nexweşiya dayika wan derdê li ser hemû derdan bû. Nexweşiya wê her ku diçû zêde dibû. Êdî wisa bû ku nikare ji malê derkeve. Êdî çûn û hatina partiyê, sazî û çalakiyan jî birî. Ev yek gelek lê giran dihat. Ji xwe re dikir derd, dikir mereq lê nedikarî biçe. Me gelek bir bijîşkan. Lê zêde feyde nedît. Hingê hê jî qerta me ya kesk betal nekiribûn. Lewre me dikarî wê bibin bijîşk. Paşî ew her du hevalên xebatkarên eniyê hatin mala min. Hin rojan derdiketin çend rojan winda dibûn. Lê dîsa dihatin. Bi qasî mehekê li malê man. Paşê ew çalakî kirin. Ya rast haya min ji çalakiya wan nebû. Min nedizanî ka çi karî dikin. Min nedixwest ku bizanim jî. Min nedipirsî, min digot ku pêwîst be ji xwe ew ê ji min re bibêjin. Di dema çalakiyê de heval telefona xwe dixe erdê. Roja din telefona wî dibînin. Numareya telefona min di telefona wî de dibînin. Aha, ev girtin û ev cezayên vê numarê ne. Min çiqas înkar jî kir lê her tişt li ortê bû. Vaye ev sala siyan e ez di nava van dîwaran de me. Ya rast hîn jî nizanim ka wî hevalî çawa kêmasiyeke wisa kir. Hevalekî serwext bû. Zû zû xeta nedikirin. Lê nizanim çawa ev xeta kir. Çawa numareya telefona min li telefona xwe nivîsîbû. Piştî çalakiyê heman şevê ji bajêr derketin û vegeriyan çiyê. Piştî girtina min hal û eyşê zarokan tam xirab bû. Sê zarok man, du keç, yek kur. Keça biçûk şeş, kur neh, keça mezin jî 13 saliyê bûriye dikeve çardehan. Li aliyê din nexweşiya dayika Koçer û Şîlanê her zêde dibû. Kes nebû debara wan bike. Ket nava zor û zehmetiyên gelek mezin. Tirsa min ya herî mezin ew bû ku zarokên min, dayika zarokan muhtacî berdestê namerdan bibin. Aha ev yek mirina min bû. Min gelek zor û zehmetî kişandin. Me gelek feqîrî, belengazî dît. Carinan me nedikarî nanê tirsî peyda bikin. Lê min tu car xwe hewceyî namerdan nekir. Ne min ne jî zarokên min tu car li hemberî nemerdan serê xwe berjêr nekir. Çend mehên piştî girtina min nekarîn debara xwe bikin. Min dayika Koçer û Şîranê şanda partiyê da ku alîkariyê bidinê. Taybetî jî komil û pêdiviyên xwendekaran pêk bînin. Min digot ma partiya me ye, ku biçin hewceyî kesekî din bibin bila biçin partiyê. Lê li partiyê jê re dibêjin em nikarin alîkariyê bikin. Ew îmkanên me tune ne. Ya alîkariyê dike şaredarî ye û berê wê didin şaredariyê. Ji min pirsî, min jî got baş e, here şaredar bibîne dê alîkar bide. Çend rojan diçe lê nikare şaredar bibîne. Her gav li ber deriyê wî vedigerînin. Jê re dibêjin şaredar ne li vir e, di civînê de ye. Ew jî derdê xwe ji wan re dibêje da ku ew jî ji şaredar re bibêjin. Lê çareserî nabe. Herî dawî cîgirê şaredar bi wê re hevdîtinê dike. Wê nade rûniştandin, bi tirkî jê re dibêje ka derdê wê çi ye. Ew jî dibêje ez koçber im. Dewletê hemû mala min bi hemû maldariya min ve talan kiriye. Ez hatim li vî bajarî bi cîh û war bûm. Kurê min şehîd e, keça min şervan e, zilamê min girtî ye, ez nexweş im. Mala min bi kirê ye. Sê zarok di destê min de ne. Her sê xwendekar in. Lewre heta mêrê min ji zindanê derkeve alîkariyê dixwazim. Lê cîgirê şaredar wê wekî parsekan dibîne. Bi zimanê tirkî jê re dibêje, Welleh bi hezaran gund hatine valakirin. Bi milyonan koçber hene. Bi dehhezaran girtî, şehîd û şervanên me hene. Em ê çawa bikaribin alîkarî bidin hemûyan? Rojê sed kes tên vî derî alîkarî dixwazin. Bi Xwedê em alîkarî bidin her kesê, divê em şaredariyê bifiroşin. Esil divê hûn gelê me alîkariya şaredariyê bikin. Ma hûn dizanin ka şaredarî çiqas deyndar e. Werhasil dirêj dike, piştre jî qurtan li fîncana qehwa xwe dide. Payre sed milyonan derdixe dewê. Jê re dibêje ha ji kerema xwe re careke din me mijûl neke û karê me pir e. Divê em ji gelê xwe re baş bixebit. Ew jî sed milyonê wî li ser masê dihêle û diçe. Piştî vê serî li çend saziyan dide. Lê alîkariyê nagire. Piştî girtina min. Qertên me yên kesk betal kiribûn, lewre dewletê ku mir û alîkarî jî nedida. Gelek caran serî li walîtiyê dide, lê li walîtiyê jê re dibêje, Here, ewên ku mêrê te, kur û keça te alîkariya wan dikin, bila ew alîkariyê bidin te, bila ew te têr bikin. Çare nabînin. Gelek dikevin tengasiyê. Yekî gundiyê me hebû. Dema em li gund bûn jî mirovekî namerd bû. Têkiliyên wî bi dewletê re hebûn. Li vir jî têkiliyên xwe berdewam dikir. Pir dewlemend bûye. Çend avahiyên wî, çend dikanên wî hene. Hemû bi pereyên qirêj bi xwîna kurdan standine. Dijminê serê me ye. Dayika Koçer û Şîlanê diçe xwe hewceyî wî namerdî dike. Lê ew jî jê re dibêje, Here bila partiya te alîkariya te bike. Ma te keç û kur û mêr ji bo çi dane wan? Dema min bihîst ku çûye xwe hewceyî wî namerdî kiriye, ez di cihê xwe de hişk bûm, ez qeherîm. Wê demê min xwest ez bimrim, lê tiştek ji destê min nehat. Ji ber ku tu çareyî nabîne, dayika Koçer û Şîlanê, keça mezin a Şîlanê biçûktir ji dibistanê digire da ku karekê bibîne û debara malê bike. Barê malê dimîne li ser milên wê. Piştî ew bi xwe li cem kuafereke jin kar dibîne û wekî berdest dixebite. Ma kê dizanî ku talûkeyên mezin li pêşiya zaroka biçûk in. Bengîn çendekê sekinî. Diyar bû ku hişên wî jî sekinî ne. Hec ku lê digeriya ku gotinekê peyda bike, paşî bêje. Gotin winda bûbûn. Gotin wekî çengê herzin ku dirêjê erdê û belav bibe di serê wî de belav dibûn. Bi gotinên wî yên dawiyê re Sêvdîn tirsiya. Texmîn dikir ka dê axaftina Bengîn de bi çi dawî bibe. Lê nedixwest vê yekê bifikire. Li dû bêdengiyeke dirêj Bengîn serê xwe xiste ber xwe li cihê xwe matmayî berdewam kir. Keçika tifal ji ku bizanibe ku ketiye destê gurên devbixwîn. Keçik li wir hînî tiryakê kirine. Ji kengî ve hîn kirine, ji kengî ve tiryakê dikişîne dayika wê jî nizane. Lê ne ew bi tenê ye. Keçik bi çawîşekê pispûr re radibe û rûdine. Dayika wê dibêje niha pirraniya şevan nayê malê. Dayika wê jî nizane li ku dimîne. Nizane ka bi çawîşê pispûr re ye yan jî bi yekî din re. Herî dawî duh bi dayika xwe re şer kiriye, ji dayika xwe re gotiye ku nikarî tevlî min bibî, dilê min kê bixwaze ez ê bi wî re razîm. Dengê wî di qirikê re asê bû, kelogirî bû, nikarî biaxive, çendekê sekinî li nava çavên Sêvdîn mêze kir, bi kelogirî got, De ka tu bêje Sêvdîn, tu zanayî, tu dunyadîtî yî. De tu bêje, ka ez çi bikim? Ez çawa ji nava vê yekê derkevim? Çawa zaroka biçûk xilas bikim? Ka tu bibêje ez kê sûcdar bikim? Sûcdar keçika biçûk e, ez im, ev dewlet e, ev in ên ku keça biçûk mecbûrî çûyîna wê derê kirine. An jî sûcdar qedera me ye. Ka tu bêje sûcdar kî ye? Çavên wî tijî bûn, rondik herikîn ser hinarûkên wî yên qermiçî. Sêvdîn kir tiştekî bibêje û li ber dilê wî bide. Lê ew jî xitimî bû. Wî jî nedizanî dê çi bibêje. Wî jî neaxaft. Destê xwe danî ser milê Bengîn. Destê din da ber eniya xwe. Bi Bengîn re li erdê mêze kir. Roj li Bengîn nediborîn. Wê hefteyê ne kenî, ne sohbet kir, ne jî laqirdî. Sibê heta êvarê li hewşê digeriya. Di nava wan dîwarên rûsar de digeriya. Ofa ofa wî bû. Axîn û keser dikişandin. Bi şev jî li nava cihan dirêjkirî heta sibehan çavên wî zîq li banî mêze dikir. Nûrî û Sêvdîn çiqas li ber dilê wî didan, nedikarîn deqeqekê jî wî ji derd û xemên wî dûr bixin. Xeman ew girtibûn nava xwe. Xem bibûn oqyanûs, ew jî di nav de winda bibû. Şevekê dîsa çavên wî vekirî li banê odeyê mêze dikir. Dîsa ketibû nava hizr û xeyalan. Ciwaniya wî hate bîrê. Ew rojên destpêka evîndariya wî. Ew roja biharê ya ku roja ewil wî Hacer ango dayika Koçer û Şîlanê maç kiribû hate bîra wî. Çi rojeke xweş bû Xwedêyo! Rojeke biharê bû. Kur û keçên gund çûbûn pancarî li çiyayê pişta gund. Di nava wan de gelek jinên kone jî hebûn. Ev demek bû wî û Hacerê dil ketibû hev. Lê belê hê jî wan dilketina xwe ji hev re negotibûn. Tenê bi awirên çavan dilê hev û din germ kiribûn. Carekê Bengîn çavê xwe li Hacerê miqandibû. Hacerê bi ser milê xwe re awirek tijî evîn badabûyê û pê girnijî bû. Bi wê girnijîna Hacerê re Bengîn hesteke cuda di nava xwe de hîs kiribû. Nava wî germ bûbû. Pê re jî lerizî bû. Aha ji wê rojê û şûn de li wê evîndar bûbû. Lê tevî vê yekê ev demek bû fersend neydibû ku bi Hacerê re biaxive. Ew roja ku çûbûn pancarî. Ji bo wî fersend bû ku pê re biaxive. Piştî ku pancarker li pancarî belav bûbûn, Hacer li hevalên xwe veqetiyabû. Xwe dabû aliyekî çiyê. Ji bo ku kes nebîne, Bengîn jî bi dizî dabû pey wê. Paşî di razeke çiyê de cihekî tenê gihîştibûn hev. Wê demê Bengîn deriyê dilê xwe jê re vekiribû û hezkirina xwe jê re gotibû. Pey re jî mîna du kevokan hev û din maç kiribûn. Ev cara yekemîn bû ku Bengîn cara ewil keçek maçî dikir. Her wiha cara yekem bû ku kurekê Hacer maç dikir. Hacerê heta hingê dilê tu xortî bi maçan xweş nekiribû. Wê rojê di nava wê razê de Bengîn qotiyeke biçûk ku etaran li Rojhilatê Kurdistanê anîbû diyarî dabû Hacerê. Li ser pişta qotîkê wêneyekî reş ê jinekê hebû. Çavên wê reş mîna zeytûnan bûn. Bengîn çavên Hacerê tim dişibandin çavên wê jina wêneyê wê li ser pişta qotiyê. Hacerê jî destmaleke çargoşe diyarî wî dabû. Ew diyarî bûbûn peymana evîna wan. Ji wê rojê û bi şûnde girêdayî wê evînê mabûn. Tu car xiyanet li evîna xwe nekiribûn. Tevî ku di navberê de ewqas sal derbas bûbûn jî Bengîn hîn jî ew destmal diparast. Ew jî dihat wê wateyê ku Bengîn hîn jî evîndarê Hacerê ye. Lê qodîka Hacerê piştî daweta wan ya rast piştî ku zarokên wan çêbûn keça wê Şîlanê şikandibû. Gelek li ber ketibû. Pir ji Şîlanê hêrs bûbû. Bengîn gelek caran bi henek jê re digot, Nexwe êdî tu li min evîndar nînî. Ku tu hîn jî li min evîndar bûya, te dê qotî parastibûya. Pey re jî destmal nîşanî Hacerê da û digot, Binêre, evîna te hîn jî wekî roja ewil taze ye di dilê min de. Her duyan evîneke pir xweş derbas kiribûn. Lê belê jiyaneke gelek zor û zehmetî jî derbas kiribûn. Ji xwe qedera wî ya pir reş bi wê evînê dest pê kiribû. Dema ev dîmenê ciwaniyê, dîmenê destpêka evîndariyê di ber çavên wî re bihorîn, axîneke kûr kişand, piştre xwe zivirand ser kêleka xwe. Dilê wî şewitî, xerîbiyê xwe li dilê wî da. Kurê wî Koçer, keça wî Şîlan hatin ber çavên wî. Zarokatiya wan, rojên wan ên diçûn dibistanê, peyre ew dema ku ji wî û ji Hacerê re gotibûn em ê biçin çiyê û bibin şervanê azadiyê û xatirxwestina wan hatin ber çavên wî. Xwest ku Koçer bi cilên gerîla bi çek û rext bîne ber çavên xwe. Lê kir û nekir bi wan cilan Koçer nedihat ber çavên wî. Tenê ew kêliya ku li Kato xatir jê xwestibû dihat ber çavên wî, tu car Koçer bi cilên şervanan nedîtibû, wêneyê wî jî nedîtibû. Şîlan hate ber çavên wî. Li çiyayê Semedar, li ser kaniya ku diket binê zinarên serê Dolê Dêmê ber bi wî ve dihat. Wey Xwedêyo! Şal û şepikên şervanan çiqas xweşik li bejn û bala wê dîn. Çeka keleş a du destik çiqas lê tê. Şîlan bi navê xwe yê nû Nêrgiz li pêşiya çar şervanên jin dimeşe. Ji dûr ve lê mêze dike. Dema nêzîk dibe diçe pêşiya wê, paşî wê hembêz dike. Çavên wî tijî rûndik dibin. Lê ne ji xeman, ji kêfan, ji serbilindiyê, ji kêfa dîtina şîlana xwe, ji serbilindiya şervaniya wê. Şîlan wî bi hevalên xwe denasîn. Bi serbilindî dibêje, Ev bavê min e. Xwe wekî mirovê herî bextewar ê vê dinyayê dihesibîne. Ji bo ku Şîlan keça wî ye û şervana azadiyê ye, xwe pir bi şans û bextewar dibîne. Ev dîmen dîmeneke dirêj li ber çavên wî neçû. Ne dixwest wê dema ku li çiyayê Semedar keça xwe dîtibû ji ber çavên xwe bibe. Lê hişên wî yên tevlîhev zivirîn ser kul û xemên wî. Zivirîn ser keça wî ya ku hînî kişandina tiryakê bûbû. Xwe negirt, rûndik ji çavan herikîn bû ser hinarokên qermiçî. Rûndik ji wir jî yek bi yek gêr bûn ser balgiyê wî. Di ber xwe de got, Li min bibûrin şervanên min. Bibûrin! Min nekarî xwîşka we biparêzim. Min nekarî wê jî wekî we bikim kulîlkek azadiyê li serê çiyayên Kurdistanê. Bibûrin! Min ew ji destê gurên devbixwîn rizgar nekir. Îro ew di destên çepel de ye. Lê sûcê wê tune. Ew bê guneh e, ew zarok e. Sûcê min e, yê min şervanên min. Di nava kelûgiriyê de çavên wî bi stêrkeke geş ketin. Li dilê asîman diteyîsî. Stêrkek delal û nazdar. Piştî çendekê lê mêze kir. Zanî ku ew stêrka berbangê ye. Ji bo wî ev stêrk gelek watedar bû. Sedemê wê jî ew bû ku bîrayîneke wî li gel stêrka berbangê hebû. Erê, gelo ew çi bîranîn bû? Dema wî û Hacerê biryara zewacê dabûn, wî ji jinbava xwe re, ji Lalêxanê re gotibû ji bavê wî re bibêje ku Hacerê jê re bixwazin. Dema bavê wî ev yek bihîstibû pir hêrs bûbû û gelek çêrên giran jê re kiribûn. Jê re gotibû, Kûçik kurê kûçik, tu çawa dibêjî ji min re Hacera keça Feleka Bav Fileh bixwazin? Ma li vê dinyayê keç nemane heta keça Feleka Bav Fileh nebe. Piştî ku têra xwe çêr û heqaret lê kiribûn jê re gotibû, Tu careke din behsa wê bikî ez ê her du çavê te derxim. Bavê Feleka dayika Hacerê Fileh bû. Piştre misilman bûbû. Navê wî Mûşê bû. Dema misilman bûbû navê wî kiribûn Mihemed. Tevî ku misilman bûbû jî xwe ji filatiyê xilas nekiribû. Di nava misilmanan de filatî wekî deqeke reş mabû ser eniya wî. Ev deq ne tenê li eniya wî, li eniya zarokên wî, Li eniya nevî û nevîçirkên wî jî mabû. Ji mala wan re gotin mala Mihemedê Filah. Bi çavekî biçûk, her wiha bi çavekî kêmas û sûcdar li wan mêze dikirin misilmanên ehlî îmanê. Vaye niha jî Hacera neviya Mihemedê Filah damga filahtiyê dixwar. Bavê Bengîn niha gef li wî xwaribûn. Lê wî guh nedabû bavê xwe. Ji jinbava xwe re gotibû heke ku ew Hacerê nexwazin ew ê wê birevîne. Lê bavê wî guh nedabûyê. Rabû keç apa wî jê re xwestibû. Xwestin û nîşanî kiribûn yek. Lê wî dil nebû ku dest ji Hacerê berde. Wî û Hacerê dest dabûn destên hev, şevekê raviyabûn. Hem bav, hem mam û pismam û eqrebeyên wî hem jî yên Hacerê dabûn pey wan. Lê wan berê xwe dabû aliyê din ê sînûr. Bi derketina stêrka berbangê re Li sînor derbas bûn, xwe gihandibûn cihekî bi ewle. Dema li sînor bihurî bûn, êdî rehet bûbûn. Zanîbûn ku êdî rizgar bûne. Li wî cihê bi ewle, li quntara çiyayekî, li binê şikêrekê bêhna xwe vedabûn. Aha, li vê derê stêrka berbangê bala wan kişandibû. Heta hingê tu caran stêrka berbangê bala wî nekişandibû. Hingê wê berbangê bi bedenên xwêdandayî destên hev û din girtibûn û xwe li ser piştê dirêj kiribûn. Heta stêrk ava bûbû li wê mêze kiribûn. Ji ber leza stêrkê şaş mabûn. Stêrk çawa ji rojhilat derketibû wisa jî bi lez di demeke kin de ji rojava ava bûbû. Wê demê ew stêrk kiribûn stêrka xwe. Piştî wê şevê kengê stêrka berbangê didît, Ew şev dihat bîra wî. Nexasim du salên şivantiyê de her şev berbangê li stêrka berbangê temaşe dikir. Îcar wê rojê li wî aliyê sînor dimînin heta dîsa dibe şev. Bi şev berê xwe didin nava eşîra Rêkaniyan û li mala Emer Axayê Rêkanî dibin mêvan. Emer Axa jî li gor mezintiya xwe û li gor edetên kurdan mazovantiya wan dike, Qedr û qîmetê dewan kêfa xwe pê tîne. Piştî ku gihiştibûn mala Emer Axa, zanîbûn ku êdî di ewlehiyê de ne. Ji ber ku êdî hemû dinya bihata, Emer Axa ew teslîm nedikirin. Heta yek kes ji eşîra Rêkaniyan mabûya dê ew parastibûna. Nehatibû dîtin ku malmezinek an jî eşîrek wekî eşîra Rêkaniyan kesekî ku xwe avêtiye nava mala wan teslîmê neyarê wan bike. Ji ber vê yekê jî Xwe ji her alî ve di ewlehiyê de didîtin. Emer Axa ji wan re gotibû, Hûn her du ewladên min. Heta yek kes ji eşîra min maye, zirar nayê mûyê serê we. Piştî mehekê Emer Axa du rûspiyên xwe lê kiribûn, vî aliyê sînûr dan û standin kiribûn. Paşî bavê Hacêr riya mala xwe dabû wan. Piştre Emer Axa li gel 18 mêrên bi çek û çend rûspiyên xwe ve hatibû gundê wan. Pay re li gel rûspiyên gund çûbûn mala bavê Hacerê. Sulha wan kiribûn. Paşî zivirî bû û dîsa berê xwe dabûn wî aliyê din ê sînûr nav eşîra Rêkaniyan. Piştre Bengîn û Hacer amade kiribûn tevî diyariyên giran çend mirovên bi çek dabûn gel her du anîbûn bi sirametî radestî bavê wî kiribûn. Lê belê piştî ku mirovên Emer Axa zivirî bûn, bavê wî li wî hatibû xezebê, ew û Hacer ji mala xwe kiribûn der. Nivînên ser pişta wan jî nedabûn wan. Aha, jiyana Bengîn û Hacerê ya belengazî û feqîriyê hingê dest pê kiribû. Tu mirovekî Bengîn ew qebûl nekiribûn. Her wiha bavê Hacerê û mirovên wan bi xwe jî ew qebûl nekiribûn. Erê sulh kiribûn lê bi wan re nediaxiftin, danûstandin nedikirin. Her du aliyan Bengîn û Hacer pîrim kiribûn. Ew jî. mecbûr mabûn gund terikandibûn. Li gundekî cîran bi cih û war bûbûn. Bengîn dest bi rêncberî, şivanî û gavantiyê kiribû. Salên destpêkê gelek zor û zehmetî dîtibûn. Piştî çend salan hindik jî be hal û eyşê wan hindeke xweş bûbû. Kavirên ku Bengîn bi şivantiyê bi dest xistibûn bibûn mih. Mih jî zabûn, berxên nû anîbûn, ew jî bûbûn kavir. Êdî bûbû xwedî pez. Nêzî 40 mihên wî yên dotinê çêbûbûn. Sala destpêkê ew gundê ku lê bi cî û war bûbû, gundiyan di nava xwe de çend bizin û rizqê zivistanê dabûnê. Her wiha odeyek û horek jî jê re çêkiribûn. Her çiqas odeya wî bê ser û ber bû û şibaka wê bê cam bû li şûna caman laylon lê dabûn jî ew bi mala xwe pir kêfxweş bûn. Roja ku ew mafûrê kevin yekî gundî bi xêra dayika xwe ya rehmetî dabûyê li wê odeya xwe raxistibûn û bi şev doşeka xwe ku ew jî dîsa yekî gundî dabûyê raxistibûn û li ser raza bûn dinya bûbûya wan. Wê şevê wisa bi eşq û evîn hev û din hembêz kiribûn, ne haya wan ji feqîrî û belengaziyê mabû, ne jî pîrimkirina bav û eqrebeyan. Piştî ku hinek hal û wextê wî xweş bûbû, ev ode xirab kiribû, li şûna wê du ode û holek ji xwe re çêkiribûn. Dema ew dibû şivan, Hacer dibû bêrîvan. Di nava çend salan de hal û eyşê wan ji ya gelek gundiyan xweştir bûbû. Bengîn qet betal nedisekinî. Havînan şivan bûya, zivistanan li nava mala dewlemendekî gund suxrevanî dikir. Heke ku suxrevanî peyda nekiribûya, diçû başûrê Kurdistanê, piştiyeke çaya qaçax li pişta xwe dida û riya rojan dimeşî. Piştiyê çaya xwe li gund, hin caran li gundên cîran difirot, çend qurîş pere kar dikirin. Her gav ji xwe re karek peyda dikir. Kengî kar ji destê wî derketin û mehkûmê berengaziyê bû, dema ku gund hate şewitandin. Wê dema ku hal û eyşê wî tam xweş bûbû û êdî kurê wî Koçer jî bû pisporê leşkerên dewletê bi ser gunde girtibûn û her tişt şewitandibûn, wan jî bi zorê canê xwe xilas kiribûn û hatibûn li wî bajarî bi cih bûbûn. Feqîrî û belengaziyê jî dîsa ji nû ve dest pê kiribû. Tevî ku di navberê de ev qas sal derbas bûbûn jî ne tu mirovên Bengîn ne jî yê Hacerê bi wan re neaxiftibû. Her du jî ji malbatên xwe, ji eqrebayên xwe biyanî bûbûn. Heta ku stêrka berbangê li ber çavên Bengîn ava bû, wî li ser kêleka xwe ya rastê li stêrkê temaşe kir. Piştre rabû li ser cihên xwe rûnişt. Dengê xewa Nûrî wê demê ferq kir. Dengekî ne bilind, lê belê dengekî bi qasî ku mirov jê vêzar be ji xewa wî dihat. Lê Sêvdîn bêdeng bû. Çendekê li wan mêze kir. Xwe bi xwe kete şuphê ka dengê mirov vêzar dike ji Nûrî hat an jî ji zû ve ye jê dihat. Her gava ku Nûrî diket ser pişta xwe ew dengê nexweş jê dihat. Di vê navê de di ber xwe de Sêvdîn axivî got, Ey yar, çavên te qiblegeha min in. Bisk û keziyên te pelêndara jiyana min in. Sing û berên te bihuşta dilê min. Li ser van gotinên Sêvdîn, Bengîn di bin simbêlan de girnijî, di ber xwe de got. Dîsa di nava cihan de helbest nivîsandiye. Bengîn û Nûrî elimî bûn helbest xwendina Sêvdîn a di ber xew de. Sêvdîn dema radiza berê di xew de biçe di nav cihan de helbest dinivîsandin. Carinan jî ji xew radibû û di tariyê de helbest dinivîsandin. Hingî ew helbest diket bin hişa wî û di xew de jî ew helbest dubare dikirin. Hin caran jî di nav cihan de ji Nûrî û Bengîn re helbest dixwendin, paşê radizan. Wê hefteyê Bengîn wisa di agirê xwe de keliya heta roja hevdîtinê ew hefteya jê re bûbû wekî salekê. Roja hevdîtinê bi meraq çû da ku ji keça xwe agahiyekê bistîne. Dema Bengîn ji ziyaretê zivirî û kete hundirê odeyê bi giştî têkçûyî dixuya. Bi dengekî nizm silav da Nûrî û Sêvdîn pay re rûnişt ser masê û serê xwe xiste nava destên xwe. Keçik ev hefteyeke bû winda bû, nehatibû malê. Dayika wê Hacera Pepûk çûbû cihê ku lê dixebitî pirsa wê kiribû. Jina xwediya kargehê gotibû ev demek dirêj e birêk û pêk nedihate kar. Lê çend roj berê bi tevahî têkiliyên xwe ji kar birîne û ji wan re gotiye ez ê bi çawîşê pispor re herim Stenbolê û ji wê rojê û şûnde jî nehatiye kar. Keçik çûbû û winda bûbû. Lê ne diyar bû ka bi ku de çûye yan jî çi bi serê wê hatiye. Her çiqas jinika kuaför gotibû ku gotiye ez diçim Stenbolê ev ne agahiyeke serrast bû. Vê agahiyê bi temamî Bengîn hilweşandibû. Bengîn bêçare bû. Dest û piyên wî girêdayî bûn. Sêvdîn û Nûrî jî li hemberî vê rewşê bêçare mabûn. Êdî nedizanîn ka dê çawa li ber dilê Bengîn bidin. Bengîn roj bi roj di nava xwe de diheliya. Zindana ew tê de êdî bandor li ser wî nedikir. Zindana di nava wî de ew têk dibir hildiweşand. Ew di zindanê de lê zindanek din di nava wî de bû. A vê zindanê hestiyê giyanê wî diheland. Piştî wê ziyaretê du hefte derbas bûn lê Hacer nehat hevdîtinê. Vê yekê hîn bêtir Bengîn dixist nava fikaran. Li hewşê digeriya û digot, Ez dizanim tiştek bi serê Hacerê hatiye. Yan jî nexweşiya wê giran bûye û ketiye nava nivînan. Dawiya hefteya duyem Nûrî telefon vekir navnîşana mala Bengîn da malbata xwe da ku biçin agahiyekê jê seh bikin. Di nava hefteyê de malbata wî hat agahî wergirtibûn. Nexweşiya Hacerê giran bûbû. Hefteyekê neçûbû bijîşk. Lê piştî ku rewşa wê giran bûbû cîranên wê ew rakiribûn nexweşxanê. Hê jî li nexweşxanê razandîbû. Êdî dê gulçîskên wê bi makînê xebitîbûna. Dê her hefteyê biçûya diyalîzê. Lewre gulçîskên wê bi temamî rizîbûn. Lê nexweşxanê ji bo tedawiya wê pere xwestibûn. Yekî cîranê wan derbarê wê û zarokên wê de agahî dabûn walîtiyê. Walîtî ketibû navberê û piştre nexweşxanê tedawiya wê domandibû. Her wiha her du zarokên wê radestî Saziya Parastina Zarokan a Dewletê kiribûn. Êdî zarokên wan jî ji destê wan wergirtibûn. Bengîn dikir ku aqilê xwe biavêje. Êdî ne diaxaft, ji xwarin û vexwarinê jî bibû. Ya rast ji her tiştî bibû. Piştî du mehan zarokên wî hatin hevdîtina wî. Malbata Nûrî çend caran çûbû bi midûrê Saziya Parastina Zarokan re axivîbû, paşê midûr destûr dabû ku wan bînin hevdîtinê. Bengîn bi dîtina zarokên xwe hindik jî be kêfxweş bû, lê ji bo wan ji bo Hacerê qehrî bû. Hacer hîn jî li nexweşxaneyê bû, bêkes, bêxwedî. Di navberê de sê mehên din jî bihûrîn. Lê ne ji keça xwe agahiyek stand, ne jî Hacer hat ziyareta wî. Mehê carekê malbata Nûrî zarokên wî dianîn hevdîtina wî. Rojekê berê ku qerdiyan derê hewadariyê vekin, Bengîn cilê xwe ber kirin û dakete jêr. Li jêr pêgermûk avêtin. Sêvdîn hay ji daketina wî û pêgermûkên wî hebû. Xwe bi xwe got, Çima îro berî vekirina derî dakete jêr? Piştî navbereke dirêj, Gardiyanan wekî her gavê bi ringêneke mezin deriyê odeyê vekirin, paşî jî deriyê hewşê. Çawa derî vekirin û çûn, Bengîn wekî hirceke birîndar xwe avête hewşê. Bi gavên lez vî serî çû û wî serî. Sêvdîn çû ber şibakê çendekê li meşa wî mêze kir. Bengîn li wir bû, lê hişên wî Her Xwedê dizane li ku bûn. Sêvdîn ji rewşa wî derxist ku tiştekî nû heye. Lewre wî jî cilên xwe ber kirin, çavên xwe şûştin û paşê çû bi Bengîn re geriya. Jê pirsî ka çi bûye, çima wisa zû rabûye û ji her rojê tengezartir e. Bengîn bi awirek bêhêvî li nava çavên Sêvdîn mêze kir û got, Sêvdîn, min duh bi şev şîlana xwe di xewna xwe de dît. Bi Xwedê şîlana min şehîd bûye. Yaw Xwedê ji te razî. Ma her xewna ku mirov dibîne rast e, tu çima wisa dibêjî? Tu neheqiyê li xwe dikî. Hem Şîlan niha li çiyayên azad wekî lehengekê têdikoşe. Bengîn bawer bû ku Şîlan şehîd ketiye. Ev yek ketibû dilê wî. Wî wisa bawer dikir. Tu kesî nedikarî vê rastiyê li ber wî berovajî bike, ji xwe bawer digot. Hevalê Sêvdîn, min dît ew dibû bûk, cilên bûkaniyê li ber kiribûn. Li ser pişta hespekî spî bû, ber bi mala me ve dihat. Li şûna xêliyê destmalekî kesk û sor û zer bi ser serê xwe de girtibû. Min jê re digot xêr e te cilên bûkaniyê ber kirine. Digot bavo, ma tu nizanî ez ê bizewicim, îro daweta min e. Min dîsa jê re digot tê di bi kê re bizewicî, ka zava kê ye? Wê demê wê demê kenî û got bavo, ma tu nizanî ez ê bi kê re bizewicim? Ez bûka Kurdistanê me. Piştre destê xwe da çeka xwe nîşanî min da û digot, Aha, ez ê bi vê re bizewicim. Ev zava ye. Paşî min dît mijeke spî bi ser de girt, piştî ku mij bi ser de çû û hinekî belav bû, vê carê min dît wekî periyekî bi per û bask û di nava mijê de ber bi asîman ve firiya. Min lê mêze kir heta li ber çavê min winda bû û çû asîmanan. Sêvdîn lê vegerand. Xewna te xêr be îşallah. Mîrê Misrê te bîr lê dabe. Lê Bengîn bizanibe ev xewn e. Xewn û rastî ji hev cuda ne. Hingî Sêvdîn hewl da ku Bengîn îkna bike lê Bengîn îkna nedibû. Min cid digot û şîlana min şehîd bûye. Ya rast piştî ku. Xewna xwe vegotibû, fikar ji bo Sêvdîn jî çêbûbû lê xwe bi ser ve nedibir. Bengîn wê rojê ji ber radyoyê ranebû. Radyoyê qet behs nekir. Lê piştî nîvro televîzyonên Tirkan gotin ku li Dêrsimê di navbera gerîla û leşkerên wan de şerek derketiye û yek jin û sê gerîlayan jiyana xwe ji dest dane. Lê piştî nîvro televîzyonên Tirkan gotin ku li Dêrsimê di navbera gerîla û leşkerên wan de şerek derketiye û yek jê jin, sê gerîlayan jiyana xwe ji dest dane. Dema televîzyonê ev nûçe da, Bengîn li Sêvdîn zivirî got, Heval, min ji te re negot? Te dît, xewna min rast derket. Sêvdîn nedizanî dê çi bêje. Got, Bengîn, sebrê bike. Belkî derew be, jixwe çapemeniya Tirk her tim derewan dike. Hem rast jî be, ne diyar e ka ew heval keça te ye. Ma belkî yeke din be. Bengîn dîsa got. Bi Xwedê ji wê bêtir kes nîne. Roja din di nûçeyên saet duyên Radyoya Mezopotamyayê de got ku navenda çapemeniyê ya HPG'ê nasnameya sê şervanên li Dêrsimê jiyana xwe ji dest dane eşkere kirine. Bengîn, Sêvdîn û Nûrî bêdeng li hinda radyoyê sekinîn. Sêvdîn nefesa xwe girtibû, di dilê xwe de digot, Wey Rebbiyo ew nebe. Ku ew be Bengîn vê êşê ranagire. Spîkerê radyoyê dîsa wekî her carê bi zimanekî xirab dest bi nûçeyan kir. Nûçeya duyem behsa şehadeta sê şervanan kir. Her sêyan hîn bêhtir guhên xwe nêzîkî radyoyê kirin. Spîker du nav xwendin. Di navê sêyem de her sê veceniqîn. Çawa spîker got Şîlan bi nasnavê Nêrgiz, Bengîn lerizî û li erdê ket. Nûrî û Sêvdîn demildest girtin milên wî û birin danîn ser ranza wî. Lê piştre bêhiş ket. Sêvdîn gazî qardiyanan kir, qardiyan hatin ew di nava betaniyê de rakirin revîrê. Piştî birina wî Nûrî çû hewşê geriya, Sêvdîn çû ser cihê xwe, xwe dirêj kir. Destên xwe dane bin serê xwe li banê ûdeyê mêze kir. Li ser tiştên ku bi serê Bengîn de hatibûn fikirî. Bi dengekî nizim got, Ey Rabbîyo! Tu jî pê dizanî min bawerî bi hebûna te tune ye. Lewre min tu car xwe hewceyî te nekiriye. Lê ku tu heyî, tu xwedayekî mezin î, tu bi meznahiya xwe kî, tu sebrê bide Bengîn. Tu sebrê bidê ku bikaribe li ber van êşan xwe bigire. Tu jî dizanî te ji qaweta wî zêdetir êş dane wî. Erê, Xwedêyo, qurbana rehma te me, tu sebrê bidê, êdî bes êşê pê bidî kişandin. Êdî deriyê hêviyan li wî veke.